Şahane nesivîtiyem ki hemî gerek gerek baş bin. Ez sebrike dê bûm vîdyoka pirçe çêkem û dê nîşan gudem ku ez çawa pirçe xwe dikeme wavy hair an jî xelekê mezin. Gelek ji we pisyar kir ku ez çêm vîdyoka wisa çêkem ji ber hindê jî min viya evrikê piçekê wextê xwe bo hindê bikar bînim. Ev tiştên ku hecî pê heta ku hûn şên va xelekiyê an jî vê xelekiyê bi xwe çêkin. Cîhazekê pirçxelekirinê ye yê stîl. Ne îla hûn dî vî bîtin an jî wekî vî bîtin, belkî wê bîtin cîhazekê stîl bîtin da xelekê de pê mezin çêbîtin. Ez dibêjim ev 22 mîlîmetre e. Sprayê dikin, spra pirçê û head protection geleka fer e ku pirçê te nexso jî din ji ber germatiya cîhazî. Şehekê biçîk da tu şêr bi xwe vû li miçekê heke meselê tu biçiye heflehekê an jî dawetekê wê rojê û şehekê mezin jî pê vêtin da tu piştî ku pirçê xwe xele dikê şehekê da ew xelekî te de nemîn tu pirtir wekî wave lê bêtin. Vêca ez ê nike dest pê kem we sivî kem e vîdeo bi dilêngû bîtin we heka bi dilêngû bîtin kanalê min subscribe bike. Shake, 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 brr.